Bi tenê xenê. He, tenê bi xenê. Belê. Û tişkî dijî ser divê tirîka bi tenê xenê. Yani Ew jî ne heye. te ser çi ev e exlebe li ser li ser însanê li ser zilamê ê azib. Li ser aziba ev tişta tê gotin. Mesela ê azib bi tenê yê. Sibû gije sewal dikin mesela divê ku tu çima nazewici ya divê bi tenê xenê. Yani ez tenê me ez serbest im. Wextê ez bizewicim tê girêdan. Li ser wê manê ez ê belkî tê gotin. Ew 100% eveya mere karibe pend hene mere kari gelek mana û li ser gelek bûyera bi cî bîne. Ev yek ji wan, ev yek ji wan. Hene ez karim bêjim ka Ehmed Ristem bê çi dibêje bavê Lûîs? A te rast yanî. Wilo tê gotin. Tenê tenê xenê tenê tenê xenê ew gotineke divê cinnet jî tenê nabe. Tu li cinnetê bijî tu tenê naqedî yanî. Bes wexta ku nû meselen tu tu eleqetê xweş kesî neyne tu tu nekeve exlaqê yekî din û tu xerabiyê neke ew jî baş e. Û wexta ku meselen divê me filan kes got û filan kes hat û filan kes çû ew jî ne baş e. Ji bo vî hayî divê jî tenê xenê yanî bera mero tenê nebê filan kes got û nebê filan kes çû û ne filan kes hat yanî. Vê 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 Aha. Jixwe tê ser tê ser hevbeşiyê jî şirîkatiyê jî yek bê bera di do şirîk bin dibê nav tenê xenê ji bo dawiyê serê me re neêşe. Rast e, ser şirîkatiyê jî ev tişta Divêjî jî gi şirîkatî baş baye Xwedê Teala wê şirîkek ji xwe re çêkiribaye. Ev jî Rast e. tê gotin yani. Eynê eynê wilo ji xwe ez Yani pirs û gotin û dan û stendin tune yî wexta tu tenê bê. Erê. Yani yek bi kêfa xwe yî kar gelek tişta Xwediyê bike. Yani mecî xwe yî. azadî pêr heye wilo azadî di tevgerê di pêr heye.